Bi rêya Skype em ê berê xwe bidin Reqa ji wê derê Mihemed Emîn Neîmî Hevserokê Însiyatîfa Sûriyê ya Azadiya Rêber Apo beşdarî bultena me dibe. Birêz Mihemed êvara we baş be ji xwe îroj we konferans li dar xistibû armanca we ya sereke ji lidarxistina vê konferansê taybet di Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan de çi ye? Êvar baş, em gelek spasiya kada we dikin û kar û xebatê we û şopdariya we ji karê me re li vê dê. Wek ku hûn zanin îro roja mafê mirova ye cîhanî ye. Weke îro sala 1948 ev ev ragihandina mafê mirova hate xuyakirin ser asta cîhanê û komela giştî ya neteweyekbûyî biryarek derxist. Îro roja vê ragihandinê kire roja mafê mirovaya cîhanî û îsal ji xwe sala 75 ye, bîranîna 75 ye û dorûşma wê ya îsal rûmet e, rûmet e, azadî ye, dadimendî ye ji her kesî re. Em jî di vê rojê de me berî niha me kar û xebatê xwe ev ser deh ji heyva Ji 31 heyva 80 de em kar û xebatê ji bona vê konferansê dikin û îro ev konferans hat lidarxistin di bin dirûşma binpêkirina binpêkirina zagonên navdewletî di bara pirsgirêka Rêber Ocalan û mafê Rêber Ocalan mafê wî ji bona pêkanîna dadmendiyê. Belê, Birêz Mihemed mijarên sereke yên ku di vê konferansê de hatin nîqaşkirin çi bûn û nerînên di derbarê van mijaran de çawa bûn? Em tê de pê de tên, em pê de em pê de tên, em pê de tên ku em Ensiyatîva Parêzera Ensiyatîva Parêzerê Sûrî ya ji bona parastina û parastin û rizgarkirina Rêber Ocalan, parastkirina parastina mafê wî û rizgarkirina wî ya Rêber Ocalan û Însiyatîva Sûrî. Ji xwe em sala em di roja çardehê Sibatê 2021 me ragihand ku em parêzerê Rojava tev de em parêzerê yê parêzê em yek dest in. Em bûn destayî ji bona parastina mafê Rêber Ocalan û rizgarkirina wî na û îsal di Gulanê de bîstê heyva Gulanê me xwe guhert bi alî însiyatîf. Em bûn însiyatîf û em ji asta Rojava derketin em bûn parêzerê însiyatîfa parêzerê giştî Sûrî ji bona parastin û rizgarkirina parastina mafê Rêber Ocalan û rizgarkirina wî na. Ev kongir em û em her du însiyatîf û Yekîtiya Bijîşka ya Bakur û Rojhilatê Sûrî tev de em ev kongira hanê me li dar xist û û sê du rûniştin hebûn, du rûniştê sereke bûn, rûniştina sereke du tewar bûn, ya yekem ser pênasî ji bona rêveberiyê yanî bi erebî tê gotin mefhûm el-qiyade. Û tewarê di dua ser bin ser komploya navdewletî bara Rêber Ocalan û darizandina şano yanî darizandina yanî rengê şanoyê pêk anîn di bara Rêber Ocalan de ev mijarekî zagonî mafnasî sereke bû û rûniştina di dua de ser tunduristiya Rêber Ocalan û ser sîstema Îmralî. Piştî danûstandina, piştî xwendina va tewara û piştî tevlîbûna delegê ku tevlî vê konferansê bûn, bi dawî hate bidawîkirin gelek yanî çi hatin weke perspektîv, perspektîvê wêna jê re weke encam Gelek ev bibe weke bingeh, ev konferans bibe bingehekî mafnasî, bingehekî zagonî ji çi çalakiyê ji roja vê xulam tê de û pê de çi çalakiyê bibin bara pirsgirêka Rêber Ocalan de. Mane em tev de zanin pêngavekî Birêz Mihemed te behs kir ku konferansa we bi perspektîfan bi dawî bû. Heta îro ev kongir jî di wê Di wê rêçê de tê. Birêz Mihemed ger tu dengê min dikî. Em jî weke konferans em tiştê me li der dest xwe girt. Birêz Mihemed. Ev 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 konferans bibe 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 weke mase, bibe weke bingeh, weke zemîn. Ji çi karê mafnasî re di bara Rêber Ocalan de wê danûstandin û têkilayî çêbin weke şandê hiqûqî li gor şandê diplomasî. Çilo karê diplomasî dibê karê hiqûqî jî dibê. Ev karê hiqûqî wê diriya şandê van siyatîva re bin çi dewletê heyî re yê herêmî û yê cîhanî tev de wê danûstandin çêbê wê bê xuyakirin, şîrovekirin ev çi dewleta çi ev sûcê hatine pêkanîn di bara Rêber Ocalan de û wê bê tekezkirin ev sûc wê tev de bêne tekezkirin û wê doz jî rabin ser asta cîhanê, ser asta dadgehê navdewletî tev de wê doz rabin dijî serkêşê dewleta Tirk ya faşîst wê doz rabin û ser asta cîhanê tev de çi kesê doz jî rakirî em ê tevlî wa bibin û wê weke şoreşeke şoreşekekî Ser asta cîhanê şoreşek mil bi mil bi şoreşa me re ya hiqûqî ya mafnasiyê re tiştekî ser asta ragihandinê di aliyê ragihandinê de wê bibe û em û yanî em û ragihandin em ê bibin cot û em ê bi hev re kar bikin di bara vê pirsgirêka Rêber Ocalan de. Weke hûn zanin ser asta cîhanê pirsgirêka Rêber Ocalan û pirsgirêka Kurdî bi hev hate girêdan. Yanî azadiya fîzîkî, rizgarkirina Rêber Ocalan û çareseriya polîtîkî ya pirsgirêka Kurdî ser asta cîhanê. Ev jî tiştekî nû e ser dîroka Kurda de, dîroka ser bara bara mafnasiyê de tev de ev tiştekî gelekî nû e. Em jî weke însiyatîf em tevlîbûna me ji vê pêngava cîhanî re bi vî rengî ye. Yanî rojane wê tevlîbûnê me hebin û ji xwe karê me em karekî yanî karekî yanî erkê me yê sereke ye yanî em vî erkê me yê sereke ye ku em vî karî bikin bara rêzgarkirin û û çareseriya pirsgirêka Rêber Ocalan demekî nêzîk ne dûr de ji ber ku Rêber Ocalan ji 25 heyva Adarê 2021 heta vê xula em tê de ti agahî li cem me nîne û nebedî ye. Ji xwe ev nebedîbûna wî na ev jî sûcekî giran e dewleta Tirk pêk aniye. Dikeve ser wa sûcê giran de yê ku pêk aniye di bara Rêber Ocalan de û di kesayetiya wî de di bara gelê Kurd de û di bara tevayî gelê bêmaf û yê mafê hatine binpêkirin Û yê ku tune bûne di dîroka li ser destê Tirka ji dema Osmanî heta bigin vê dema em tê de. Ev na dewleta Tirk gelek rengê rengê qirkirinê di bara gelê Kurd de pêk têne di kesayetiya Rêber Ocalan de û gelek sûcê ev na dibine sûcê herî giran li gor pîvanê zagonê navdewletî û taybet li gor pîvanê Dadgeha Sûcê Giran ya Lahayê hatî damezrandin sala 1998 de. Yanî em niha li gor vê konferansê ev kongrans niha em ketine yanî çerxekî nû de. Em ketin qadekî ji qadê hiqûqiyê mafnasiyê nû de. Ev tiştê li vê ev konferansa hanê bû bingeh ji karê me yê mafnasî re û karê me yê zagonî re. Dema tê de yanî ev kar nayê rawestandin. Weke çilo pêngava cîhanî nayê rawestandin, karê me jî wê newê rawestandin. Bi kîja omêdê, bi omêda ku demek nêzîk ne dûr Rêber Ocalan rizgar bibe û azadiya wî ya fîzîkî pêk bênê. Belê gelek spas Mihemed Emîn Neîmî Hevserokê Însiyatîfa Sûriyeyê ya Parastina Rêber Apo.